Kêtkoyekî hebî got pirêk nawa malê tilawa tam kêtkeke rezîlûk bî pîs bû. Xwedê ez jî ben bo vê ji me qûna çiyayê ve bila biçe bila gur bixwan lan bêvan. Got êsta torbûkekî de bira bê terexê gundê jûrê û got kêtkê jî tovê dayê heywanê qirincûkê hewên torba kinkê ser tobera xwe dirêj ket tovê dayê roza. Gorî wî jî li hena xwe de derket temaşê dike fikir tê û heywanê so erdê re rozoyî ser torbekê re û gotiye Xwedê ez ê biçim bînim ev şîvekê xweş tê de heye. Got jûr de hat, rîvî jûr de hat tê çavê wî jî rîvî ye fikir tê rîvî hat got Xwedê ez kêtkê got pîlonek neyme serê vî rîviyê te min bixwe. Ew got hat Hêj negihayî rast kêtkê û kêtkê xwe kire tûp li nav çavê rûyê de got tu nizanî ku ez çelebiyê mîrê ereban xwe yê heft eşîran got tu bisa bê minet tê rex min rûyî rabî. Ne got nereve nereve nereve. Got zevirî got ez xulam te xêrî qusîrê nefikir dest xwe da singê xwe rûyê filan bêvan. Û got ez çelebiyê mîrê ereban xwe yê heft eşîran tu so bê minet tê rex min to bî ezîl te de. Got ez xulam kar em şineyê bera me, şine misafiriya me ji te re yemekekî çayekî filan. Got dê biçin. Got keve pîşiya min got na adetê me ne kêtkê got. Got adetê awa na yekê pîşî xwe virike bo jî pê ve diçin. Got tu tu pîşiya min biçî. Got çû çûne mala rîviyê, rîviyê got dûşekê danî bin de got ez xulam ka xwarina te û xwarina min kuro tu nizanî xwarina min mirîşkê sorkirî ne. Xwarina min çi ye? Got jinka xwe rêviyê got ku di sobê kevke ev çi mirîşkekî axa re bîne. Û xwe berda gundê çû mirîşkekî sorkirî mirîşkeyî girt jê li anî hat kî ve sor kir. Got gur gurê dî dûr ve got ev rêviya têvî mirîşkê bete kû wela ez ê biçim jê bistînim got çand çûyê dûr ve got rêviyê dest xwe devê xwe vede got hiş vedeyne got çi biye? Kuro got çelebiyê mîrê ereban xwe yê heft eşîra misafirê min ev şî bo wî ye xwedê pê bihestê min jî te jî bikuje. Bextê xwedê got tu tiştî xwe nebêje min diye behs neke got temam. Çû qederekê çû got her çota pîşiyê got ey momê rî vî tu vî mirîşkê kû ve Ko bîna bixwe got hiş vedeyne got çaw got çelebiyê mîrê ereban xwe yê heft eşîra misafirê min e. Yê molva ma hîvî ye ev şîvo wî ye xwedê pê biheze ez jî çûm tu jî çûyî. Bextê xwe tu biçî nebêje min diye. Deyneke got temam. Neyse got çû qederekê çû nîzikê mala xwe kir berozê hote pîşiyê. Û berozê hote pîşiyê kuro got tu mirîşkê kî ve ez bebîne deve. Çi dem te got hiş be deyneke. Çelebiyê mîrê ereban xwe yê heft eşîra misafirê min ê mala ma yê biyo vî mirîşkê. Xwedê pê paza eyşûn tu çû bextê Xwedê ku tu diçî dey neke. Ku tamam. Ku tamam. Ku çû mirîşka asûr kirin dayîne wê. Dayîne berê. Ku dilûp dilûp milûp hatin ku rîvî rabiye bonê xwe dehosîne. Ku gur bêşte xwe kuro. Çelebiyê mîrê ereban xwe yê heft eşîn çi îşî mola rîviyê ketiye. Wela wî ez xwe kondin. Keftarê tu çi evazê bişimê fikirtê hirç. Ku hemamê hirç texe kuro gu dey nake gu ew rîviya namîsiz gu mirîşkekê so xweş yonî hat gu bije çelebiyê mîrê ereme xwe hat eşîran misafirê min ku ez xwe pondim evî ez çon ez xwe pondim çon tu bite misafirê wî. Otayê biçin jê em biçin jê bistînin. Ku çûn baroz ota rostiyo. Baroz ota rostiyo baroz jî eynê wisa û a jî xwe xwendima xwe de em biçin jê bistînin. Got rêwî jî roviya bonê xwe dewesîne fikirtê her sê jê li tê. Her sê jê li tên got nîzikahî li vê kin got rêwî bêje dengê xwe nede. Çi malba rûniştiya xorno yê berê xwedî pê hestê me bikuje. Sekinin. Gu hestê ew ê gune hersê got. Xwedî em ê goziken em jî em ê goziken kû em. Em çom ke gune hersê tu here pê ve here pê ve bêjî bilo bê gola noşme kunkor wî de cî tange yani kon tu min bikujî tê de. Gu baroz jî gu xwedê gu gu hekel min de yani gon stikura xwe zivirînim tê min jî bikuje. Xwedê gur tu çî pê ve. Gur tu çî pê ve eştê hirs bişte beyîndiyekê bîne suhur ke û baroz tu jî here doron berhev ke heta em bê. Ku baroz çû binê gûzekê gu dor ber têxê sehev kirin agir danê gu hirs çû beyîndiye honiya bine ser agira pirçe pirçe û gûştiya û gu gur jî çû sox tirsa tirs gu çelebiyê mîrê ereban gu temikê kê dikê gu of berxwe gu ev xwedayê vî rê me bixwe. Çavê rûyê lê çer bû xwe li nav çavê de kum çavê de hanî xorê gêrî xwe avê digwerê gu mamê yê çelebiya we hame pê te ve em çi tu misafirê me ye ez filan filan bêhon tirson neyse gu kerem ke pîşiya em biçin gu ne tu pîşiya me here tu cano keve pê kes pîşiya kesê tu here pê te ve bê. Ku rîvî jî do gel xwe. Rîvî çelebiya û çene pê gurê çû. Çû ku carekê dîsa nîzikahî li wê kirin cihakî goşte çêdikin. Gu lê zavarî gur dîsa gu ez ê vî bixwem û xwe kire gilûk nav çavê de qirêjî çavê û xwîn derkefê gurê de anî xwar gu gur ravî. Gur ravî jor da çû herçê û berazê derbas bî. Kuro çot ravî kuro gu eda me ber kêran xwedî tê bê we bikuje. Gu herç ravî serê gûzê û beraz çûna pîşê de tê de. Gu hatin kinê kestinê beyîndiya sorkiriyê lê kene ser tixwan. Kene ser tixwan gu qit qit ne wawê de tê. Ne wek pîşê de te baros xwe tev dize tê de tirsan tiracif e. Qirqirç tê ku rûngî berî qirqirç tê ku yanê çelebiya xwe. Ber qirçqirçê tirsan xwe û bê te dorê ve. Hirçî ku xwe de hota min hirçî xwe serê dorê û bit û çiqakî gûzê qulipî li nîvo pişta hirçê de wextê hirç kuşt. Çan xwe avêt çiq şikest li nîvo pişta hirçê ket. Ewî xwe jûr de avêt. Barazê jî dema ew jûr de wisa hat xwe avêt hena pûşê de çelebiya xwe. Çawa hat hena pûşê barazê xwe hena pûşê girt avêt. Diravîn jî şawan gûştê xwe xwe ew çûn ewê de Xwe xelkê kuro bû çiqekê gûzê heqa got qulifan nav serê min de wextê ez jî kuştî got got xwe avêt hem min xwe nav piştre nawtê got te dan ber çêran kuş ma. Ewî tê de gûştê xwe xwarin ew ravîn çûn rîvî û çelebî avîne min kuşt.